Di encama êrîşên DAIŞ'ê û grûpên tundrew li ser herêma Kobanê li Rojavayê Kurdistanê û şerên di navbera DAIŞ'ê û hêzên YPG'ê yên li ser partiya PYD'ê ve herêma Kobanê di qonaxekî pir zehmet û hestiyar re dibore. Ku armanca van grûpên tundrew ew e Kurdan li wê herêmê tune bikin. Welatiyên Rojava yekrîziya Kurdan di dema niha de ji hemî dema girîngtir dibînin. Bi rastî şerê Kobanê em destpêkê vî şerê henê şermezar dikin û em îdane dikin. Ev grûpên çeta wê li ser Kobanê de girtîn êrîşên hovane digel xelkê me dikin. Bi rastî me dixwast em têk de pişikdar bin vê bi vê şoreşa hanê de û bi vê şerê Kobanê de bige bin li bin siha yek alê de em bi tevayî. Em vî şerê di Kobanê de çêdibê em şermezar dikin di nûdheqê miletê me yê Kurd de tê kirin û em daxwaza me ji destpêka şoreşê de em ke miletê Kurd em bibine destek di hemû mecale hemû wara de heke warê eskerî de bê heke warê siyasî de bê di hemû wara de em destek bin ji ber em bigihin heqê xwe em bigihin mafê xwe ji ber ku destek tenê nikarê çapka bidê. Partî Kurdistan Rojava va êrîşên hovane li dijî deverên Kurdî bi taybet li Kobanê şermezar dikin. Em banga me ji hemû hêzên Kurdî Rojava re ku yekrêziya xwe bikin û bi yek dest bin û bin yek alayê de berevaniya deverê xwe bikin û em banga YPG û bersiva Serokatiya Herêma Kurdistanê bi rengekî erênî, bi rengekî bilind nirxînin. Di dema ku şer berdewam e li Kobanê, Nakokiyên di navbera partiyên siyasî û encûmanê kurdî de berdewam in û di nava van nakokiyan de welatiyên Rojava serhildana Qamişlo ya 2004 a li bîra xwe tînin. Em hêvî ne Kurd hemî vir de bibin yek û serhildana Qamişlo li bîra me 2004ê û me dît Kurd hemî tev bîn yek. Spasiya Serokê Herêmê dikin û divê em Îtîfaqiya Hewlêrê jî bînin bîra xwe. Eno ev tiştê hanê we gotiye em bi dev van piyê xwe berdin, em kurdîtî li miletê xwe mêzênin. Çareseriya heyî bilez heger em li dîroka Rojavayê Kurdistanê vegerin 2004ê xweştirîn name bî li cem me, xweştirîn ders bî, xweştirîn waqeek em hemî tê de jiyan miletê Kurd yek bî, yek helwêst bî, yek gotin bî. Derket û pirsgirêkên ez ezîtiya hizbîtî hemî pişt xwe ve avêt. Rastî 2004ê de jî Nefsê siyaset hate meşandin ser miletê Kurd. Rejîm hingî jî tadayî li milet hate kirin. Netîceya wê milet bi tevayî rabû ser xwe dijî rejîmê û gavnê baş avêtine. Yanî nika bêjin partîkî siyasî tenê vê karî rabî, milet bi tevayî rabî dijî va êrîşa. Gelek siyasetmedar û rewşenbîr dibêjin, dibe ku Kurd di demên firehiyê de bi hev nakin. Lê di demên teng de Kurd dibine yek. Gelo ta çi radê ev gotin ji bo Kobanê wê here serî? Ji Dêrikê, Smaîl Elî, Ark TV.